Birin aman birin Sitarê Erebî qelema sor berra yazmîş kirin aman birin Kîr, kevçî, derzî, dezî radikirin Çente tije paket kirin aman birin Bas li bê basê sext dikirin. Birin birin, esker birin. Bi van gotinan û dengê xwe yê bi girî, axîna dayikên Kobanê li ser zarwên wan digot û distrand û dayikan jî ezber dikir. Di ber re di loriyan davêtin ser ciwanên xwe li Kobanê tevî jî ev lorîn hate veguhestin û naskirin. Di demekê de ku desthilata Sûriyê bi neçarî ciwanên Kobanê dibire leşkeriya neçar û kezebên wan dişewitandin. Piştî rûbirbûneke dirêj ji nexweşiyê re, herî dawî pênc rojên pir zehmet di beşê guhdana hûr de li nexweşxaneya Sirûc li Bakurê Kurdistanê, hunermendê Kobanê û Rojavayê Kurdistanê, Hafizê Kor, Bavê Moro roja Înê heftê Tebaxa sala 2020 ê xatir xwestin koça dawî kir. Ez ê korê çû rijayê bavê min beryakî xayîne delal pergala xwe belav meke gule bavê min î xayîn meke delal law. Li gor şopandina Rêbaz News, hunermendê geleriyê navdar Ebdulqadir Hisên Elî ku bi Hafizê Kor, Bavê Moro tê naskirin, ji dayikbûyê sala 1940 ye. Ji dema ku hatiye dinyayê bi çavên bê ronahî hatiye. Bi koka xwe xelkê welatê Yemenê ye. Bavê wî ji Yemenê di dema seferbelekê de di Şerê Cîhanî yê Duwem de hatibû Bakurê Kurdistanê. 18 salan lê ma beriya ku berê xwe bide Kobanê. Li Kobanê zewicî û sê zarokên wî hebûn. Yê herî piçûk Abdullah bû. Hîn Abdullah li ser destê dayika xwe bû, bavî wî koça dawî kir û ew li gel dayika wî bi tenê hiştin. Yek ji birayên wî bar kiriye û yê din jî li Herêma Kurdistanê dijî. Li ber kaniya Efrînê, ay li bin dara Endarê, lê Zêno bira dûr û bala te were, Zêno Zênebê. Abdullah li gel dayika xwe li taxeke kaniya Kurdan li Kobanê li nêzî gundê Girêkanî di yek corê de bi tenê niştecî bûn. Jiyana xwe bi hejarî derbas kir. Xelkê deverê û cîranan alîkariya wî di debara jiyanê de dikir. Navborî nezewicî bû, bi tenê xewna wî ew bû derkeve dervey welêt û çareseriyekê ji çavên xwe re bibîne. Lê ew hêviya wî bi cî nehat ta ku bar kir. Ebdulqadir Hisên Elî li Kobanê û di nav bax û gulîstan û siruşta wê li nêzî kaniyan mezin bû. Ji piçûkaniya xwe ve hez ji hunera kurdî kir, li kasêtan guhdarî dikir, bi wan hunermendên kurd re distrand. Rêya xwe nêzî her du hunermendên barkirî, Baqiyê Xudo û Mihemed Duman, her wiha Mişob Kabûr dest pê kir. Di stranên wan guhdarî dikir û ezber dikir. Bandora wan pir lê hebû. Gelek stran û dastanên kurdî, kiltorî, filklorî gotine û strandine. Wek Derwêşê Ebdê, Teyar, Seyid Ehmed, Siyamend û Xecê, Hisên Beg Zîlî û Dilo ku tev ji stranên Baqiyê Xudo bûn. Her wiha bi dehan stranên din. Yek ji hunermendên kurd yên xuya bû di hunera klasîk de. Gelek kobanî jî dibêjin ji ber rewşa wî ya zehmet û hejariyê mafê wî di hunera kurdî de negihîştiyê. Hunermend Abdullah ango wek ku hatiye naskirin Hafizê Kor ji ber stranên xwe gelek caran li ser destê desthilata Sûriyê hatiye girtin, gef lê hatine xwarin lê dest ji xebat û hunera xwe berneda. Abdullah bi çavên xwe nedidît lê bi hest û dilê xwe xweşiya Kobanê û siruşta wê ya dewlemend hest pê dikir û çavê xwe ronî dikir. Li gor piraniya kesên wî nas kirine bi dilê xwe yê mezin û henek û dilxweşiya derdora xwe dihate naskirin. Tim civat li derdora wî hebûn. Serbarî wê yekê stran û sirûdên olî jî bi dengê xwe yê xweş digotin. Piştî êrîşa DAIŞ'a terorîst li ser Kobanê sala 2014 an ji Kobanê derbider bû, li gel malbata xwe berê xwe dana bajarokê Sirûc. Li Bakurî Kurdistanê û lê niştecî bû ta ku rastî nexweşiyeke giran hat, roja heftê tebaxa sala 2020 ê koça dawî kir, li goristana Şêx Nasir bi xak hate spartin. Sala 2020 ê ji destpêka xwe ve pir êş û azar û xemgîn bû li ser Rojavayê Kurdistanê û welatiyên wê. Ji karesat, nexweşî û koçberî û penaberiyê ta bigihe barkirina kesayetên navdar û xwedan hezkirineke cemaweriya mezin, piştî barkirina hejmarek stêrk û navên xwe yên mezin wek Seîd Yûsif, Seîd Gabarî, Mihemed Dûman, careke din Rojavayê Kurdistanê û Kobanê hunera kurdî hunermendekî mezin ji dest da, lê deng, stran, pencemora wan dê neyê jibîrkirin. Elî Omer.